Rojekê berî destpêkirina hilbijartinên Serokatiya Bajêrvaniya Mezin ya bajarê Koln, Kurdê 20 sal e navê xwe bo Martin Bachmann guhartî, beşdariyê di kampeynên Xanim Henriette Reker de dike. Lê ji wê rojê ve Bachmannê Hewremanî di nav civak û raya giştî ya Almanya de bi qehreman dihête naskirin. Piştî kesekê rastgirê Elman bi çeqoyê hêrişê dikete ser kandîda dilxwaz ya bi xwe ser bi xwe ye, lê sê partiyên mezinên Elmanya piştgiriya wê dikin, Bachmann darseywanekê li milê hêrişkerî didet û lê dikete qiyamet. Temaşa kirin ew çaqo tirek ve di cîbê dere hawird, hawirde ew re dubare hemle bikir. Dubare min jî temaşa kirin û perçeme girûne bû û çiştek girdim ê de. Dikem dewam êre ke serê ca yek tekan xwar. Tekan xwar ve ê serê şişte zanist ke rê tirek nêrê ew çaqoya ke ve dest ve xiste banê zewê. Xiste banê ve bad min çîme layê ve gerde wedim bu Alman wedim bu çe kare ke ere çe merdum kuşi ye insan tu çe heqi diri kuşi ima veger qise ke ye demokratiye çe heq icaze diri. بعد ew vat ew memleket min Fırotaniye. Nêzîkî sih salan berî niha ji rewşa siyasî ya xirab ya Rojhelatê Kurdistanê, Hewremaniyê li Sine mezin bûy dihête Almanya, li vêrê dixwîne û dijî û êdî dibêje Kurd û Alman im. Berî 15 salan dest ji pîşeya xwe berdide û kompanyayeke biçûk ya taksiyê vedike. Peywendiyan min wegerd xelqê Kurd temam Kurdistan çar parçe Kurdistan pir baş e hez kem ve bernameyê siyasî ve bernameyê heqê Kurdê ve Alman ve Köln wegerd yek şirket kem wegerd yek çîm. Bandora wê xanima Partiya Keskan ku Kurdistaniyê Kolnî endamê wê ye û her du partiyên liberal û Kristiyanên Demokratxwaz piştevanên wê bûn, wiha li Bachmannî bûye ku dixwaze bi zûtirîn dem seroka şarewaniya mezin ya hilbijartî ji nexweşxaneyê vegere ser karê xwe yên nû. Umîdwarim her çi zûte salim û selamet bû bate deşt karê idame biye. Minîş hatime çi hatim me hudûdê 30 sal pêş hatim Alman. Navê xwe yê dirist bi wî mercî bû me dibêje ku nehê eşkere kirin. Her çende hilbijartina navekî li gorî wî azadiyeka kesayetî ye, lê dîsan jî bi guhertina navê xwe wî xwestiye ji nasnameya Rojhelatî û Îranî xwe dûr bike. Wextane û Alman yê çîserê şexsî azad e. Wê xatire min intixab kirdim ke nav min Martin Bachmann e, nav min intixab kirdim. Welê ye hiç moxe kultur, ferheng Kurd xwe nê min ve Kurdistan hatime se dünya ve Rojhelatê Kurdistan hatime se dünya. Kurdê Rojhelatê Kurdistanê û Rojavayê Almanya di hemû gotin û axiftinên xwe de bo medyaya vî welatî berdewam li ser Kurdbûna xwe biîsrar e û wan bi gencê Kurdê Kolnî me razî û dilxweş dike. Li vê derê Elmanekî dixwast ew ê xanima ku pêwîst bû niha serokatiya bajêrvaniya evî bajêrî biketin, bikujîtin û li gel wê jî hêrişeke heremekî li ser çend kesên dî dikin. Lê belê Hewremaniyekî dibêjîtin ez Kurd im, Kolnî me û genc im jî. Jiyana wê û ya wan kesên li gel de jî ji mirinê rizgar kir û êdî mîna qehremanekî ne bi tenê li vî bajarî, belku li sertaserî Almanya dihête saloxet kirin. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya.